Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro hevdehê Tebaxê 2025 Yekşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li gelek welatên Ewropa bajar û paytextên cuda 15 Tebaxê hat pîrozkirin. Li Fransa bajarê Strasbourgê ji bo balê bikişînin ser ambargo û zextên li dijî gelê Mexmûrê standa agahdarkirinê hat vekirin. Çalakvanan daxuyaniyek jî dan û gotin zextên li dijî gelê Mexmûrê şerma mirovayî ye û divê saziyên peywendîdar dengê xwe bilind bikin. Çalakiya ku heta berê êvarê dewam kir bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Fransa bajarê Lîlê şehîdên azadiya Kurd hatin bîranîn. Merasîma bîranînê ji aliyê Navenda Civaka Demokratîk a Kurd ve hate organîzekirin û di kesayeta Şehîd Nûrettîn Sofî, Koçer û Riha, Xemgîn, Roj û Sîpan Tekman hemû şehîdên azadiyê hatin bîranîn. Li Fransa herêma Normandiya bajarê Mentes la Jolie 41emîn salvegera pêngava 15 Tebaxê cejna vejînê hat pîrozkirin. Piştî rêzgirtinê axaftin hatin kirin. Di kesayeta Masûm Korkmaz Egît de hemû şehîdên azadiyê hatin bîranîn. Di axaftinan de hate gotin ku ruhê 15 Tebaxê bû bingeha aştî û civaka demokratîk. Divê her Kurd bi însiyatîf û berpirsyarî tevbigere û destekek xurt bide pêvajoyê. Li Rûsya navçeya Tombovê Mîçûrûnîskê salvegera 41emîn ya 15 Tebaxê hat pîrozkirin. Pîrozbahî li navenda Mala Çand û Hunerê ya herêmê hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê Hevseroka Meclîsa Mûçîrînîskê Gulîzer Hesen û Sîmo Sîmoyî axaftin kirin. Piştî axaftinan hunermendan stran gotin. Pîrozbahî bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Swêdê bajarê Helsînborgê jî cejna vejînê ya 15 Tebaxê hat pîrozkirin. Pîrozbahî li salona komeleyê hate pêkanîn û axaftin hatin kirin. Di axaftinên çalakiyê de îşaret bi girîngiya dîrokî ya 15 Tebaxê hat kirin. Piştî axaftinan çalakî bi beş pêşandana sînevîzyona li ser tekoşîna Tevgera Azadiya Kurd û şehîdan bi dawî bû. Li Elmanya bajarê Kasselê jî Nurettîn Sofî û Koçerê Urfa hatin bîranîn. Merasîma bîranînê doh li Navenda Civaka Demokratîk a Kurd ya bajêr hat pêkanîn. Piştî rêzgirtina sînevîzyon li ser jiyan û tekoşîna Sofî û Urfa hat nîşandan. Çalakî bi peyama li ser riya şehîdan em ê tekoşînê mezin bikin bi dawî bû. Ji KJK'ê li dijî şewata daristanan bang, Tekoşîna ekolojîk bilind bikin. Koordînasyona KJK'ê li ser malpêra xwe bi daxuyaniyekê bal kişand ser qirkirina ekolojiyê û got, Em di pêvajoyeke welê re derbas dibin ku bandorên texrîbên ekolojîk roj bi roj zêde dibin. Ev jî çavkaniyên bingehîn yên jiyanê weke av, hewa, daristan û axê tên qirêjkirin û tunekirin. Yek ji pirsgirêkên bingehîn yên jîngehê şewata daristanan e. Texrîbata îro ya li ser daristanan yek ji mezintirîn pirsgirêkên jîngehê yên cîhanê ye. Her sal bi milyonan hektar daristan tên tunekirin. Ev dibe sedema gelek pirsgirêkan, ji guherîna avhewayê heta kêmbûna cihêrengiya biyolojîk. KJK got ku li Tirkiyeyê jî ji bilî şewata daristanên li Kurdistanê, birîna daristanan jî avhewayê diguherînin, cihêrengiya wê ya biyolojîk wêran dike. Bi santralên hîdroelektrîkê HES, JES, GES, Riya, KESK û projeyên madenan zirareke mezin dane jîngehê. Zuhabûna çavkaniyê navê, tinekirina qadên daristanan ji bo çêkirina rê, qirêjiya hewayê ku gihîştiye astên ku jiyanê tehdît dikin, berhemên neteweperestiyê di radeya faşîzan de ye. Ev pergala faşîzan gelek herêmên Tirkiyê bi taybetî Kurdistan hilweşîneke xwezayî ya berfireh dike. Navê vê talan û komkujiyan rant û siyaseta înkar û tunekirinê ye. Ev pêvajo di salên nodî de bi valakirina gundan dest pê kir, îro jî bi polîtîkayên birîna daristanan berdewam dike. Ev pêkanîn bi armanca guhertina demografîk tên kirin. Ev polîtîka ne gelê me, di heman demê de erd, ekosîstem, hewa û ava me jî dike armanc. Di encama şewatê de nebat û xirakirina hêlîna bi hezaran çûk û kêzikan e û tunekirina stergeha heywanên kovî ye. Ranta talankirinê û şewata sîstematîk ya bê mirov hiştinê ji hêla dewletê ve tê teşwîqkirin. KJK'ê herî dawî banga bilindkirina tekoşîna ekolojîk kir û got, Divê em ji bîr nekin sebra dayika me xwezayê heta cihekî ye. Beriya her tiştî divê em jin û her kes li ber vê talankirina xwezayê rabin. Em bang li rêxistinên jinan û hemû beşên civakê dikin ku parastina xwezayê weke pîvaneke parastina jiyan û paşerojê bibînin û li hemberî van derdorên zalim, mêtînger û rantxwir tekoşînê bilind bikin. Dem Partî, Em ê bibin deng û nefesa Şerîfe Muhammedî. Meclîsa Jinan a Dem Partiyê bi daxuyaniyekê erêkirina cezayê dardekirina li ser Şerîfe Muhammedî şermezar kir û got, Li kîjan devera cîhanê dibe bila bibe em ê her êrişek li dijî jinan weke êrişa li hemberî bedena xwe bibînin û serhildana xwe ya li hemberî vê yekê mezin bikin. Rejîma molayên faşîst ku êrişên êrişî jiyan û berxwedana jinan dike, Ji bo karibe desthilatdariya xwe ya rûreş dewam bike, careke din li hemberî mirovahiyê û jinan sûc kirî. Meclîsa Jinan got ku Şerîfe Muhammedî li hemberî binpêkirina maf, tundî, mêtîngerî û bêedaletiyê tekoşîn kir. Cezayê dardekirinê ku li Şerîfe Muhammedî hatiye birîn ne hiqûqî ye, li dijî mafê jinan û îradeya jinê ye. Bi sedan jinên ku ji bo azadiya jinan tekoşîn kirin û dikin, bûne armanca rejîma mollayên dijminê jinan. Em li hemberî van êrişan bêdeng neman û bêdeng nemînin. Meclisa Jinan ya dem Partî got, Em ê li dijî tundî û mêtîngeriya mêr dewletê jiyana xwe û keda xwe biparêzin û jiyaneke azad û wekhev ava bikin. Em ê bi dirûşmeya xwe ya Jin Jiyan Azadî bibin deng û nefesê Şerîfe Muhammedî. Parlamenterê Swîsreyî Walder, Wêrekiya Ocalan û PKK'ê silav dikim. Parlamenterê Parlamenta Federal û endamê Komîsyona Têkiliyên Derve Nicolas Walder li ser çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd ji ANF'ê re axivî. Walder anî ziman ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk a meseleya Kurd û pêvajoya aştiyê îşareteke gelekî girîng e û got, Niha li gelek deverên cîhanê komkujî tên kirin. Ez wêrekiya Birêz Ocalan silav dikim. Di heman demê de wêrekiya PKK'ê jî silav dikim ku li gel nebûna garantiya serketina pêvajoyê jî ev rê danî ber xwe. Belê, garantiyek nîne lê belê li gel vê yekê jî rîsk tercîh kirin û ez vê wêrekiyê silav dikim. Dema ku Tirkiye gelê Kurd nas kir û xweseriyek da wan wê ji vê yekê tiştekî winda neke. Birêz Ocalan li gel ku bi neheqî girtiye û li zîndanê tê girtin jî ji bo aştiyê riya dîplomatîk pêşniyar kir ku ev yek dilpakiyeke mezin e. Ez destê ku Birêz Ocalan dirêjî Tirkiyeyê kiriye silav dikim. Ji avakirina komîsyonê wêdetir hêvî dikim ku Tirkiye wê vê firsenda dîrokî binirxîne. Daxuyaniyên Birêz Ocalan, fesîxkirina PKK'ê, çekdanîna komek ji şervanan, îmhakirina çekan, ev yek îşaretên gelekî girîng in. Destûra derketina Ocalan a ji girtîgehê dikare bibe îşareteke erênî. Ev yek bi rengê girtina li malê jî dikare bibe. Destûrdayîna ji bo Ocalan a tevlîbûna li danûstandinan ji bo xurtkirina baweriya navbera her du aliyan wê bibe gavek. Ev yek girîng e. Nicolas Walder dawiya axaftina xwe de got, Ji ber ku dema sînor hatin xêzkirin û naskirin, yekîtiya gelê Kurd li ber çavan nehatibû girtin. Gelê Kurd li nava çar welatên cuda belav bûye. Ev gel nebe yek jî qet nabe. Li nava sînorên ku lê dimînin karibin ji xweseriyê sûdê werbigirin. Ev yek beriya her tiştî berpirsyariyeke dîrokî ye. YRK nasnameya gerîlayî ku YRK nasnameya gerîlayekî ku di sala 2023 de şehîd bûye eşkere kir. Navenda Ragihandina YRK'ê bi daxuyaniyekê ragihand ku di sala 2023 de dewleta Tirk a dagirker bi dehan çar li dijî hêzên azadiyê yên Rojhilatê Kurdistanê êrişên hewayî pêk anîn. Di êrişa 29 Kanûna 2023 de li Çiyayê Asosê rêheval gerîla Helmet Helepçe şehîd bû. YRK'ê ji malbata şehîd û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîd wiha eşkere kir, Şahîd Sîrwan bi nasnav Helmet Helepçe li Helepçeyê ji dayik bûye. Dayik Ronak Bav Sîrwan di 29 Kanûna 2023 de li Asosê şehîd bû. Hevrê Sîrwan li bajarê Helepçeyê ji dayik bû û bi nirxên welatparêziyê mezin bû. Hevrê Sîrwan di ciwantiya xwe de berê xwe da nav refên gerîla û weke şervanekî fedakar û kedkar li qada berxwedanê bi fikr û felsefeya Rêber Apo tekoşîn kir. Hevrê Sîrwan wek gerîlayekî Yekîneyên Parastinê yên Rojhilatê Kurdistanê di her çalakiyê de destan nivîsîn û mora xwe li dîroka siberojên gelê xwe da û bi êrişeke namerdan ya dijmin de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hejmara nû ya Kovara Jinê derket. Kovara Jinê di hejmara xwe ya 129 de cih da binpêkirinên mafan ên ku civakên Rom, Dom û Abdal pê re rûbirû dimînin. Hejmara nû ya Kovara Jinê bi manşeta Roman, Nasname, xizanî û tekoşîna ji bo hemwelatîbûna wekhev hate weşandin. Hemû sernavên di hejmarê de hejmara nû de ev in. Li taxên Roman dorpêça deqkirina di cih de Fatoş Kaytan, Civakek herêmî ya bêmilk, civaka Dom Zuhal Gezîcier, Zarokatiya nayê dîtin Dom Aptal û zarokên Roman Sevinç Koçak. Civaka Rom Yüksel Mutlu, Meşek bê behnvedan cîhanek din mimkûn e Semîha Alankuş. Ji Mersînê ji bo girtiyan çalakî, bila tecrîd bê rakirin, lijne bê betalkirin. Li Mersînê Komeleya Çukurova, Tuhayder, OHD û dem Partî ji bo balê bikişînin ser binpêkirinên mafên li girtîgehan li ber avahiya dem Partiyê daxuyaniyek hevpar dan. Di destpêkê de Hevseroka Tuhaydera Çukurovayê Adalet Kuran axifî û got, Li girtîgehên Tirkiyeyê êşkence, muameleyê xirab, lêgerîna tazî ya bi zorê, derman nekirina girtiyên nexweş û astengkirina azadiya bi şert sîstematîk tên meşandin. Girtiyên nexweş nayên dermankirin û sevqiyata wan ya nexweşxaneyê tê astengkirin. Saziya Tiba Edlî jî bûye amûrê desthilatdariyê, girtiyên nexweş bi mirinê re rû bi rû dihêle. Saziya Çavdêriyê jî wek dadgeheke serbixwe hereket dike, girtiyan bê daraz ceza dike û berdana wan asteng dike. Saziya Çavdêriyê li girtîgehên ku 30 sal in girtî ne poşmaniyê li wan ferz dike. Divê em komîsyon demildest bê girtin. Herî dawî jî dayikên aştiyê Hediye Erçîn axifî û daxwaz kir ku azadiya hemû girtiyên siyasî bê misogerkirin. Daxuyanî bi çepikan bi dawî bû. Mirina bi guman a jinan. Berdevka Platforma Jinan a Şahmaran ya Mêrdînê Gulîzar Îpek Bîlek li ser kuştina jinan rawestiya û got, Kurdistan û Tirkiye veguheriye goristana jinan. Piştî vekişîna ji Peymana Stenbolê bûyerên kuştina jinan zêde bûne. Li hemberî ku desthilatdariyê sala malbatê îlan kiriye, 31 jin hatin kuştin û 30 jin jî bi guman jiyana xwe ji dest dane. Dadgerî jî bi gotina xwekuştinê hewl dide van dosyayan binuxmîne û lêkolîn neke. Em jin qebûl nakin ku mirina jinan a bi guman ew qasî hêsan bê dîtin û lêkolîn neyê kirin. Ev tê wateya qirkirina jinê û ev rastî li seranserê Tirkiyê belav bûye. Dixwazin îmaja kuştina jinan asayî bikin. Gulîzar Îpek destnîşan kir ku mekanîzmayek bê alternatîf hatiye avakirin û got, Piştî desteserkirina şaredariyan saziyên jinan hemû hatin girtin. Yanê Wezareta Malbat û Xizmetên Civakî dijminatiya jinê dikin. Dewlet bang dike û dibêje sê zarokan çêkin. Ev tê wateya ku bedena jinê kontrol dikin, hemû mafê jinê berteref dikin. Gulîzar Îpek Bîlek herî dawî got, Yên ku vê aştiya civakî ava bikin jin in. Birêz Abdullah Ocalan di her parêznameyên xwe û axaftinên xwe de balê dikişîne ser vê rastiyê. Di vê komîsyonê de 51 kes hene û tenê 10 ji wan jin in. Ev jî nîşan dide ku temsîliyeta wekhev çiqasî kêm e. Eger em dixwazin aştiyê pêk bînin divê di komîsyonê de em wê wekheviyê pêk bînin. Divê em jin li ser tundiyê biaxifin û planên pêşîlêgirtina tundiyê amade bikin. Ji bo vê jî divê jin hîn bêhtir tevlî pêvajoya aştiyê bibin û bibin xwedî gotin. Rewşa Sûriyê, Lubnan û lûtkeya Trump û Pûtîn. Medyaya Erebî li ser pirsgirêkên ku piştî hilweşîna rejîma Basê li Sûriyê, rewşa Lubnanê û têkiliyên Rûsya û Amerîkayê rawestiyane. Rojnameya Independent ya Erebî diyar dike ku Sûriye bi destpêkirina qonaxa veguhez re niha ezmûneke dîrokî derbas dike. Di vê ezmûnê de tirs heye ku rejîma totalîter a berê bi rejîmeke tundrawtir re were veguhestin. Rojnameya Independent dibêje, Serketina qonaxa veguhez girêdayî hêz û karîna rêvebiriya nû bi serokatiya Ehmed El Şara ve girêdayî ye. Eger dewletek hevbeş ya cihêrengiya Sûriyê temsîl dike ava bike wê demildest riya wî mayînde bibe. Lê eger dewletek ku îdeolojiya yekparêziyê esas bigire wê têk biçe. Rojnameya Independent balê dikişîne ser rihê şoreşê ku desthilatdariya yekparêziya Esad têk bir û dibêje, Gelên li Sûriyê paşde vegerê naxwazin. Mantiqa navendî red dikin. Wan li dijî desthilatdariyeke tundraw û îdeolojiya yekperestî şer kirin û gelek berdêl dane. Eger desthilatdariya veguhez ya nû li gorî daxwazên gelan hereket neke wê deriyê şerekî navxweyî veke. Tora Sky Newsa Erebî jî cih da serdana Sekreterê Meclisa Bilind a Ewlehiya Neteweyî ya Îranê Elî Larîcanî ya ji Beyrûdê. Tora Sky News destnîşan dike ku ev serdan di demekê de hate kirin ku nîqaşên hundirîn li ser hiştina çekan tenê di destê dewleta Lubnanê de tê kirin. Aliyên navneteweyî û herêmî jî derbarê mijara çekan de zextê dikin. Tore dibêje hîna bandora Îranê li ser Sûriyê heye û wiha dewam dike, Sûriye damara wê ya stratejîk bû ku Tehran bi Beyrûdê ve girê dida. Îran hîna piştgiriyê dide Hîzbullahê û mezheba Şiyê ya li Lubnanê. Desthilatdariya Lubnanê jî piştgirî da biryara komkirina çekan. Rojnameya El Nehar jî li ser lûtkeya Alaskayê rawestiyaye û dibêje, Şerê li Ukranyayê Trump û Putin anîne cem hev. Analîstên beriya civînê dibêjin Putin serkeftineke şeklî qezenc kiriye û Trump li hemberî serweriya Putin teslîmbûnek nîşan da. Rojname balê dikişîne ser çavdêrên siyasî û dibêje, Armanca her du serokan nakok in. Trump hêviya aştiyê dike, Putin jî hêviya erdê dike. Ev yek tê wateya ku hêviyên her du aliyan ji hev dûr in. Çavdêr jî dibêjin, bijartina cihê civînê Alaska di aliyê erdnîgarî de nêzîkî Rûsyayê ye. Di aliyê derûnî siyasî de jî dûrî paytextên Ewropayê ye. Ev jî bûye sedem ku Putin rehettir dan û standinan bike û Ewropa jî sazkirina dîmenên navneteweyî îzole bike. Di operasyona li Dêrezorê de 12 gumanbar hatin girtin û çar şervan hatin rizgarkirin. Navenda Ragihandina Qesedê derbarê operasyona ewlehiyê ya li gundên Rojhilatê Dêra Zorê de daxuyaniyek da û got, Hêzên Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê bi beşdariya YPJ'ê pêngavek berfireh ya lêgerîn û paqijkirina li bajarokê Xaranîç dane destpêkirin. Operasyon li dijî şaneyên veşartî yên çeteyên DAIŞ'ê hat pêkanîn. Navendê got ku hêzên operasyona bajarokê Xarinîç bi temamî paqij kirin û di encamê de 12 gumanbarên ku endamên şaneyên çeteyên DAIŞ'ê ne girtin. Navendê da zanîn ku gumanbaran plan dikir ku li hemberî çalakiyên terorî li dijî hêzên ewlehî, leşkerî, sivîl û navendên xizmetguzariyê çalakiyan pêk bînin. Hêzên operasyonê çar şervanên Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê jî rizgar kirin. Navendê got ku ev şervan demek berê li navenda tenduristiyê hatibûn revandin. Operasyon di çarçoveya hewldanên domdar yên bi armanca pêşxistina ewlehiya gundên Rojhilatê Dêra Zorê dewam dike û ji aliyê eşîr û şêniyan ve tê destekkirin. Îsraîlê li Senayê stasyoneke kehrebeyê bombebaran kir. Balafirên Îsraîlê îro li paytexta Yemen Senayê stasyoneke kehrebeyê bombebaran kir. Medyayên ser bi Hûsiyan ve ragihandin ku stasyona kehrebeyê yên li Senayê ji hêla Îsraîlê ve hatine bombebaran kirin û kehrebe qut bûye. Girêdayî mijarê berdevkê artêşa Îsraîlê Avichav Adrea li ser X'ê parve kir û got. Balafiran li kûrahiya Yêmenê xistiye. Hûsî bi fermana Îranê êrîşî Îsraîlê û hevalbendên wê dikin û artêşa Îsraîlê dê li dijî her gefekê bersivên xurt bide. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.